Nêzî 50 kuklayên bi kinc û bergên dîrokî. Her yek ji wan kuklan bi dest û di nusxeyekê yekane de hatine çêkirin. Ji bo dirûtina van kinc û bergan, caw û aksesuarên entîqe, nexş û nimûşa hunerî, kurkê xwezayî û çerm hatiye bikaranîn. Kukla bi xwe ji fexfûrê hatine çêkirin û bejna wan bi nîvekî ji 80 ta 185 santim e. Kinc û berg tev karê dest in, lê ew ne xewna hunermendê ne. Her yek ji wan taybetmendiya fesilandina dîrokî nîşan dide. Jixwe ji bo dirûtina wan ji mînakên kinc û bergên ji muzexaneyên Kremlina Moskow û Ermîtajê her wiha ji tablo û gravûrên dîrokî sûd hatiye wergirtin. Ev pêşangeh projeyeke perwerdeyê ye, da ku hem zarok hem jî welatiyên temen mezin rûpelên rengîn yên dîroka me tê de bibînin. Hewl hatiye dayîn ku cil û bergê maksîmom nêzî orjînalên xwe yên destpêkê bin. Dîzayna herî dêrîn hatiye bikaranîn, her wiha bi pêşandana van cil û bergan em dîroka moda û kultura serdemên cuda vedibêjin. Разных периодов времени. Kinc û bergên pêşangehê di tîmsala mîr û qeyserên Rûs û jin û zarokên wan de hatine dirûtin. Detayek balkêş, tenê ji bo xemilandina cil û bergên qeyser Îvanê Xeddar û jina wî Anastasiya Zaxarîna ji du kîlogramî zêdetir mirwarî û kevirên giranbuha û morî û mircan hatine bikaranîn. Ji van mînakan pir aşkere diyar dibe ku ta sedsala 17 kultura Rûsa hema bêje bi giştî kultureke rojhilatî bûye. Bi taybetî mînakên kinc û bergên jinên Rûs, kofiya wan û xeftena wan eynî dişibe cil û bergên jinên Kurd. Ji dawiya sedsala hevdan Rûsya rûyê xwe bi tevayî dizvire ber bi Ewropayê. Qeyser Petroyê Mezin ferman dide ku divê hemû zadegan û endamên malbata wan kinc û bergên li gorî şêwaza Ewropî li xwe kin. Eger na, cezayên giran li ser wan dihatin sepandin. Li Rûsyayê nêrîta kinc û bergên bi debdebe, bi taybetî di desthilatdariya şahbanûyan de digihîje lûtkeyê xwe. Hemû jinên împaratoriyetê hem keçên bedew hewl didan ku teqlîda şahbanûyê bikin. Şahbanû jî kincên li gorî dîzayna herî nûjen ya modaya Parîsê li xwe dikir. Demekê cebûnên pir fireh ketibû modayê, jê re digotin fîjma. Carna firehiya wê digihişt sê metreyan jî meşa jinan bi wan cebûnan wisa pir zehmet dibû, lê dîsan jî li xwe dikirin. Di encamê de her car moda ji Peterburgê belav dibû, digihişt herêmên mîna Sîbîrya û rojhelata herî dûr ya Împeratoriyeta Rûsyayê. Bêguman dab û modeyên sereyên şah û qeyseran her tim ji bo nişteciyên welêt bûne modelê teqlîdê. Di serdema îroyên de jî heman nêrît di radeyek de didome. Kinc û bergên neteweyî yên dêrîn îro ne tenê bala modelîst û dîzaynêran belkî piraniya welatiyên ji rêzê jî dikişînin ser xwe. Очень меня порадовала экспозиция. Ez pir bi van mînakên cilûbergan kêfxweş dibim. Gencên hemû serdeman xweşik in, yê Rûsya kevnar gelek ciwan in û pir rengereng in. Lê yên serdemên 18 û nozdehan jî ciwan in. Eger derfeta min ya hilbijartinê hebûyane, min ê her du stayl hilbijartban. Pêşangeh di ser kinc û bergan re. Qonaxên herî giring ên pêşveçûna dewletbûna Rûsyayê vedibêje. Ji Rûsyaya dêrîn ta Împaratoriya Rûsyayê. Jixwe giringiya civakî û çandî ya vê projeyê jî ew e ku ziyaretvanê bi dîroka wî re dide naskirin. Kamişe Dadê Rûdaw, Moskow.